Di şemiya borî de hêza Amerîka, Brîtanya û Fransa êrîşî çend bingehên leşkerî yê rejîma Sûriye kirin wekû bersivdaneke tûj li dijî rejîma Esed bo bikaranîna çekên kîmyawî li bajarê Dûmayê. Gelo karvedana van êrîşan li ser rejîma Esed çawa bûn? Rejîma Esed lewaztir kir yan bihêztir kir? Bi rêka Skypeê me ev pirs û hin pirsê din ji lêkolîner û dîroknas Doktor Nîdal Hac Derwêş re kir. Di nerîna min de xurtbûna rejîma Sûrî ya lawazbûna rejîma Sûrî bi hebûna Rûsya ve di hundirê Sûrî de girêdayî ye û li pêş ku Amerîka û Brîtanya û Fransa bi hev re li ew 12 vê belkî gor hatî xuyakirin 12 bingeh bûn, bingehê leşkerî û şûna dirustkirina çekê kîmyawî bûn wan xistin. Gotin ême ne yanî armanca me neketina rejîma Sûriyê, armanca me em ê wek dibêjin li rejîma Sûriyê xin ji ber ku çekê kîmyawî bi kar anî şûna ciyê dirustkir şûna ciyê çekê kîmyawî çê dike dirust dike. Yanî ji pêşî de armanca wan ne ew bû ku rejîma Sûriyê bixin. Bêtir wek bêtir lêkolînerê siyasî dibêjin ino bêtir wek dibêje nameyek siyasî bû ji rejîma Esed re û ji Îran re û ji Rûsya re. Yek jê no navê Rûsya bi tenê di hundirê Sûrî de bixebite. Nova em jî hene, em ê jî were di hundirê Sûrî de pirsirêka Sûrî çareser bikin di riya aştî re weko vegerin Cinêv. A dinê jî no em karin kengî em bixwazin em karin derbasî hundirê Sûrî bibin û dîsal rejîmê xin wek Amerîkiya jî xuya kiriye reîsê serokê Amerîka jî gotiye no çekê Sûrî çekê kîmyawî temam nebûye yanî hîn maye hîn şûna wê maye ciyê dirust dibi jî hîn heye û gelek dibêjin komerê mezin jî hene yanî baş heye cem wan hîn veşartî heye. Ev jî dihêle no Amerîka kengî bixwaze kare derbasî Sûrî bibe. Tanî ziman Rûsya û Îran ku rola wan î serekî bi rastî di hundirê Sûriye de û piştgiriya rejîma Sûriye dikin bi awayekî eşkere. Gelo wê lêvegerîn ya bersivdanek wan hebe, bersivdanek leşkerî li dijî ev gava leşkerî ya Amerîka û Brîtanya û Fransa kir? Ez bawer nakim ji ber ku berî Amerîka û Rûsya û Amerîka û Brîtanya û Fransa êrîş bikin ser ew bingehê leşkerî li Sûriya xeber dan Rûsa û hayê wan jê hebû çendî nakokî nabêna van dewleta di zor bibe nahêrin bigihê astekê ku ev dewlet bi hev kevin yanî şer di nabêna Amerîka û Rûsya çêbibe tim sînorek heye sînorek nabêna ev nakok yanî sînorek heye wê derbas nakin ino ev her du dewlet bi hevdû kevin. Hêza Amerîka li Sûriye bi xwe jî yanî serokê Amerîka Donald Trump gotibû wê hêza Amerîka ji Sûrî bê kişandin. Lê niha çawa yê sînaryo piştî ev ev êrîşên leşkerî wê sînaryo çawa bi gelo wê Amerîka bi rastî xwe bikişîne yan jî divê mana wê niha bû pêwîstiyek li hundirê Sûriye bi taybetî li deverên Kurdî? Weko lêkolîner hemû zanin Amerîka û yan dewletê Ewropî got dikevin şûnekê newa bi çavgirtî dikevin şûnekê. Stratejîya wan î dûr û dirêj heye ji bo ketina herêmekê yanî armancê wan xuyan e. Wê di vê mentiqê de bimînin weko Trump jî gotî dibê me 7 milyon dolar me milyar dolar me serf kiriye yan trilyon me serf kiriye. Yani peremî zor zor serf kirine di vê êrîşa wan di ser Daişê li Sûriyê û li Iraq ji bo vî heyî jî wê bimînin di nerîna min de nakişin. Erê Trump gotî em ê bikişin bes ji bo weko xuya bike ji bo dewletê Xelîc wan jî ew jî alîkariyê bi Amerîka bikin ji bo mana wê li wir ji ber Xelîcî wan jî mana Amerîka bi gelek tişta girêdayî. Yek jê berjewendiyê wê li herêma Xelîcî û herweha li Sûriyê û beramber Rûsya û Îran di vê mentiqê de. Amerîka bikişe wane di wir de rola Rûsa bêtir dibe Sûrî de, rola Îran bêtir dibe. Dema dawî de Tirkiye çawa derbasî Efrînê bû, da Efrîn dagir kir û niha bengehê xwe li wê de kirî û gefa herweha li deverê din jî dike yanî dibêje ku ew li dijî. Avakirina em bêjin desthilatek Kurdî li Bakurî Sûriyeyê li dijî hêzê Kurdiyê yên gon Amerîka bi xwe piştgiriya wan dike. Wê çawa be ku em ê Tirkiye niha rolekê di wê de dilîzê, wê rola Kurda çawa be? Kurd wê gelo wê bimînin ser desthilata xwe, wê Amerîka piştgiriya wan bi awayekî zelal bike yan wê xwe ji xwe bide alî ji ber Kurda? Amerîka li pêş lêxistina Efrînê berê ji Kurdan xuya kiribû no Efrîn ne ciyekî înterêzan ji wan ne yanî înterêsa wan ji bo Efrînê tune na yanî îşê xwe bi Efrînê nînin û hiceta wan jî no Efrîn ne di bin destê me de yê Efrîn di bin destê Rûsa de yê. Wek xuya dike mewqifê Fransa jî ji vê herêmê û ew Serdana Brîtaniya ji herêma Cezîrê re û şandina leşkerê Frensa ji Minbicê re, evana hemû name ne ji Tirkiyê re no em ji vir nakişin û em ê vê herêmê biparêzin di nerîna min de. Ez bawer nakim no Tirkî Amerîka Kurda wa bihêle û bihêle Tirkî têkev herêma Kurdî li Cezîrê û li Kobanê. Ez vê ji vî tiştî ez bawer nakim ti carî jî. Belê. Doktor Nîdal Derwîş lêkolîner û dîroknas di min re bû ji Londonê. Gelek spas. Bimîne di xêr û xweşiyê de. Zor spas ji bo we jî mamoste Luqman û serkeftin ji bo we û ji bo kanala we.